zarokên Kurd hatin qetilkirin. Li pêkanîn û îşkenceyên AKP ku li zarokên Kurd didekirin yê nû zêde dibin. Derket holê, leşkerên Tirk ên li deriyê Xaburê îşkence li zarokên Kurd dikin. Leşkerên ku bi wesayîta Akrep hatin deriyê Xaburê, pêşî zarokên ku avê difroşin û şoferan li ciyekê kom dikin. Piştre jî leşkerekî payê bilind zarokan digire û dibe li înşaata vala ya li pişt deriyê Sînor û Bijopan li wan dixe. Ev dîmenên îşkenceya li zarokan tenê pelçeyek ji êrîş û zextên li Kurdistanê ye. Zarokên ku rastî îşkenceya leşkeran hatin diyarkirin ku ev rewşa wan ya her roj e. Zarok dibêjin bi hêcetên cuda leşker vê muameleyê dubare dikin. Zarokên ku bi firotina avê û tiştên biçûk hew didin destekê bidin debara aboriya malbata xwe, li hemberî van pêkanînan banga alîkariya dezgehên mafên zarokan dikin. Tamaşevanê hêjan û çema dorê de jî derbarê Almanyayê de ye.